Piştî destpêkirina şoreşa Sûriyê û birîna eletrîkê û tinebûna hemû alavên xwarinê û qeyrana bi ser Sûriya û gelê wê ve hat, xelkê Sûriya neçar bûn ku derbasî wan welatên ku sînorê wê hevbeş bi Sûriya ve û gelek xelkên Sûriyê hatin derbiderkirin û Herêma Kurdistanê bi hemû erkê xwe rabû derbarê gelê Kurd ve û dergehê sînor ji wan re vekir û herwiha rêya dergehê kar jî vekir. Salar û Mêhvan du kes in ku xelkên bajarê Dêrkê ne û li Herêma Kurdistanê û bi taybet li parêzgeha Dihokê niştecî dibin. Niha kargeheke cil û bergan vekirina û bi dehan penaberên Rojavayê Kurdistanê tê de kar dikin ku hemû şêweyên cila jî bi kar tênin. Ev alet, aleta ceribînê tetrîz e. Mekîna tetrîz û neqşa ye. Her çî çêdikê, ritba çêdikê, gelabiya çêdikê, her çî. Her sûrî jî li Helebê ev şixulê me bî. Şixulê me bî û niha me hatiye li vê de kargeha xwe vekiriye. Ev aleteke 15 serî ye. 15 serî ye û her çî çêdikê û ser komputerê şixulê de çi neqiş bivê didiyê. Ev mîmora wê ye. Motkê di vir de û di vir de secilê tê filma xwe meselen tê çêkî. Ev neqşe û hemê tê teleb bikî û eyara bidiyê û dera bidiyê elwan renga bidiyê çê dibê. Tê eyar bikî çê dibê. Çixolê her 15 serî hev re çixolin. Ev alet her tiştî çê dike. Te çi vê çê dike. Bes neqşa em ser komputerê filmê çêkin, ser mekînê em secilînin, halê xwe çê dibê. Em eyar dikin û renga halê xwe diçê tê. Weke hûn dibînin ev kargeha me, ez bi xwe xelkê Rojava me, memela me li Helebê bî, li Helebê bî. Vêca te dît ev şoreşa Sûrî çêbî û wed'e nexweş bî û ev dî bî em hatin vê derê wila herêmê izin da me û em hatin alîkariya me kirin û me jî memela xwe li vê derê vekir û weke hûn dibînin niha gelek xelkê me yê Rojava jî li vê derê şûlê xwe dikin û aîlatê Rojava mesela me alîkarî li gel wan dikin tên vê derê şûlê xwe dikin û du şixulin ji xwe re û em jî memela me em niha cilka çê dikin hemî new'ê cilka em çê dikin li vê derê xelkê vê derê jî biçek alîkar in tên tişta ji def me dikirin cumle mesela din dikandara dirêx dikin mesela Erbî lê Silêmanî li wa dera û kî hûn dibînin em hemî new'ê cilka jî çê dikin hem ê medresa bê hem gelabî bin bêceme bin yanî mişekel bi enwa yanî û wekî hûn dibînin ne bes mekînê xiyatiyê li cem me hene mekîna tatrîzê heye mekîna lêzerê heye ev şûlê henê hemî yanî memel kamil yanî mecemî yanî û em mistedin yanî û heya li qit'a ji me re were em derêxin em istidad ji wê tiştê re yanî û çi qit'a ji me re bê em cahiz bikin yanî. Penaberên Rojavayê Kurdistanê xwe nabînin penaber li Herêma Kurdistanê. Lewra ev kargeh li taxa Diyarî ya li parêzgeha Dihokê hatiye damezrandin û bi dehan penaberên Rojavayê Kurdistanê tê de kar dikin û xizanên xwe xwedî dikin. Cemîl Osê, Ark, Dihok.